Hûn gudariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemiyê 13 Nîsanê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Partiya Demokrata Kurdistanê û Yektiya Niştîmaniya Kurdistanê ji bo îmzekirina rêkeftina xwe ya derbarê dabeşkirina postên kabîneta niha ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de kar dikin. Amadekariyên îmzekirina wê rêkeftinê demekê de ye ku hêj pirsa zêdekirina alîkar yan cîgirek bo posta Serokê Herêma Kurdistanê yekalî nebûye ku YNKê daxwaza wê kiriye. Berdevkê YNKê Letîf Şêx Omer ragihand, ev PDK re di pêwendiyê de ne da ku demekê ji bo îmzekirina rêkeftina derbarê parên YNKê di kabîneta nû ya hikûmetê de diyar bikin. Ewî her wiha got, heta niha tu demek ji bo civîna îmzekirina rêkeftinê nehatiye diyarkirin lê tenê çend karên protokolî yên vê civînê mane. Endamekî Serokatiya YNKê jî ku nexwest navê wî bê eşkerekirin got, Ti astengî li himber pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê nemaye. Li gor zanyariyan Goran derbarê zêdekirina alîkarekî yan cîgirekî din bo Serokê Herêma Kurdistanê razî nabe û dibêje, YNK li gel zêdekirina cîgirekî din ji bo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê nebû ji ber vê yekê jî nabe ji ber xatira YNK post bên çêkirin. Civîna derbasbûyî ya navbera Goran û PDK'ê de Goranê red kiriye ku li ser zêdekirina cîgirekî din bo Serokê Herêma Kurdistanê razî be. Berdewambûna gotûbêjan ji bo pêkanîna hikûmetê demekê daye ku zêdetir şeş mehan e bi ser hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê re derbas bûye. Pêşemê Parlamentoya Kurdistanê deng li ser serastkirina yasaya Serokatiya Herêma Kurdistanê da. Fraksiyona Yektî jî li hêviya biryara partiya xwe ye. Her wiha hate zanîn eger rêkeftina Partî Yektî bê îmzekirin an jî na civîna parlamentoyê nayê paşxistin. Fraksiyona Yekîtî jî beşdariyê civînê bû û hêviya îmzekirina rêkeftina digel partî ne. Ev yek demekê de ye ku parlamenter ji bo beşdarîkirin civîna dengdanê de li ser serastkirina yasaya Serokatiya Herêma Kurdistanê hatine vexwendin. Jineke Almanî ya nav DAIŞ'ê tomata encamdana tawana şer û berpirsyariya wê di kuştina zarokeke Êzdî hat dadgehkirin. Ev jina Almanî ya bi navê Jennifer Wenisch hatiye tometbarkirin ku hiştiye keçeke Êzdî temenê pênc salî li ber tavê û ber tîbûnê û birçîbûnê canê xwe ji dest bide. Jennifer Wenisch ya DAIŞ'î ku jineke 27 salî ye, roja sêşemê li bajarê Munchenê ya Almanyê li dadgehê amade bû. Dadgehîkirina wê jinê li Almanyê dibe yekemîn darizandina endamên DAIŞ'ê li ser tawanên wan yên ku di derheqê Kurdên Êzdî de kirine. Her wiha ev yekem proseya dadgehîkirina çekdarên DAIŞ'ê ku li Almanyê birêve diçe. Eger dadgehê ev tawan li ser wê jina Almanî bê îzbatkirin, egera wê yekê heye ku cezaya zîndanîkirina heta hetayê bi ser jina Almanî de were sepandin. 25 roja piştî rakirina yekem gora kom ya Kurdên Êzdî li gundê Koço yê ser bi Şengalê rakirina duyem gora kom dest pê dike. Karmendê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan ya Herêma Kurdistanê Berevan Hemdî ragihand, di roja 15 Adara 2019 de pevanhengiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Îraqê û rêxistina United rakirina yekem gora kom li gundê Koço birêva çû. Prosê heta 19 Adara 2019 berdewam bû ku tê de termên sî malbetan hatin dîtin. Proseya rakirina gorên kom de hemû pîvanên rakirina goran têne berçavgirtin. Li vê carê rêxistina Encûmana Parastina Navdewletî ya Neteweyê Yekbûyî jî beşdarî proseyê dibe. Krîstiyanên Misilê yên ji ber êrîşên rêxistina DAIŞ'ê bi neçarî ji mal û warên xwe koçber bûne, ji ber sedemên cûrbecûr naxwazin vegerin. Beşek ji pêkhatayên krîstiyan yên Iraqê hev didin herin welatên wek Amerîka û Ewropayê. Her wiha beşek jî dibêje ku ev derfeta wan ya aborî tune ne ku xaniyên wan yên wêran bûne ji nû ve ava bikin. Zêdetirî du salan e ku bajarokê Betnayê yê Mûsûlê ji destê rêxistina DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin. Lê heta niha tenê kesekî vegeriyaye wî bajarokî. Ew li vê derê çavdêriya dibistan û navendeke tenduristiyê dike. Berê li wî bajarokî zêdeyî 6000 keldanî dijiyan. Lê di heyama 16 salên wê dawiyê de ji ber krîz, alozî û şerê li Iraqê piraniya van mal û warên xwe terk kirin. Nîvê xelkê Betnayê koçberî Amerîka û welatê Ewropayê bûne. Nîvê maye jî li kampan dimînin û li riya koçkirina ji Iraqê digerin. Li Iraqê berî sala 2003 milyonek û 500,000 krîstiyan hebûn. Lê niha tê gotin ku ev hejmar daketiye derdora 200,000 kesî. Rêveberiya Trump girîngiyê pê ji nûvawakirina deverên Kurdên Êzdî û Xrîstiyanan dide. Amerîka di sala 2017 de ji bo deverên pêkhatayên Iraqê 300 milyon dolar ji budçeyê xwe veqetand. Di vê çarçoveyê de 304 proje hatine bicîkirin. Ji van projeyên serî de nûjênkirina dibistan, danîna jeneratorên elektrîkî û torên avên vexwarinê hene. Amerîka bi awayî hev dide Krîstiyan û Êzidî vegerin ser mal û warên xwe. Zêdeyî hefteyek ser hilbijartinên 31 Adarê ya şerederî û encûmanên xwecî yên Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê re derbas bûn, lê li Stenbolê rewşa bê encam kûrbûna nakokiyan berdewam dike. Li dehan navçeyên Stenbolê deng ji nû ve hatin jimartin û li hinek navçeyan jî berdewam e. CHP tekez dike ku va belge û îsbat qazanc kiriye. AK Partî piştî ku serlêdanên jimartina hemû dengan ji nû ve hate redkirin, vê carê behsa dubarekirina hilbijartinan dike. CHP vê bangê weke qebûlnekirina îradeya gel dinirxîne. Partiya CHP li Enqere paytext ya Stenbolê û Îzmîrê û HDP jî li Diyarbekir û Wanê û Mêrdînê bi ser ket. Li gorî agahiyên ku CHP radigihîne jimartina dengan 95% temam bûye. Lê li gorî AK Partiyê hîn jî 6% dengan hatiye jimartin. Lê xala hevbeş ya her du aliyan ev e ku ferqa di navbera her du aliyan de 15,000 deng e. Daxuyaniya AK Partî û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de diyar e ev dê bi ti awayî encama Stenbolê qebûl nakin. CHP jî bi hemû hêza xwe li Stenbolê ye. 125 parlamenter û hemû meclîsa partiyê li bajêr li bingehên hejmartinê de. Lê ji derdora medyayê nêzîkî hikûmetê dê dîroka dubarekirina hilbijartinan jî tê bilêvkirin. Li gorî van hilbijartinên Stenbolê du dê Hezîranê de dubare dibin. HDP bi doxêniyekê got, Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan pesenda 26 namzetên van yên serkeftî naxwaze bide. Parlamentarê Mêrdînê yê HDP'ê got, li gorî biryarnamayê rewşa ewil da zanîn ev biryar ne yasayî ne û li gorî biryarnamayên rewşa awerte yasa tên binpêkirin. HDP'ê daxwaz kir da ku dengdanên li pênc navçeyên van yên hatine desteserkirin ji nû ve hilbijartin werin kirin. Serlêdana Partî Demokratî ya Gelan, HDP, ji bo jimartina 2500 dengên ne dirûst yên bajarê Mûşê ji aliyê komîsyonê ve hat redkirin. Namzetê HDP'ê yê bajarê Mûşê Sirî Sakî got, Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan bi şêwezeke bilez biryar da û bêyî ku binirxîne daxwaza wan red kir. Sakik da zanîn bi weke vekirî bajarê Mûşê desteser kirine. Raportora Tirkiyê ya Yekitiya Ewropayê Katî Pîrî jî bi daxuyaniyekî got, Hemû daxwazên partiya desthilatdar hatin pejirandin, gelo bo çi serlêdanên Mûş, Batman, Bîdlîs, Mêrdînê hatin redkirin? Katî Pîrî piştî hilbijartinên 31 Adarê Ahmet Turk pîroz kiribû. Hevserokê berê yê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş ku niha girtîgeha Edîrnayê girtî ye, encamên hilbijartinên şaredariyên Tirkiyeyê bi şikestina desthilatdariya wî welatî da zanîn û got, Rola Kurdan yekalîkirî bû. Demîrtaş dibêje ku encam ji bo desthilatdariya Tirkiyeyê têkçûne. Selahaddîn Demîrtaş derbarê kampanya hilbijartinê de anî ziman ku dibe hilbijartin di atmosfereke dadperwerî de bihate kirin lê desthilatdariya Tirkiyeyê dest danîbû ser kampanya hilbijartinan û qanûn binpê dikirin. Demîrtaş da zanîn tevî zextên zêde li ser partiyên dijbereyê taybet li ser HDP'ê lê desthilatdariya Tirkiyeyê rastî şikest hat û operasyon bi ser ket. Tirkiye bajarê Edenê li dijî rêxistina Fethullah Gulen operasyon hat destpêkirin û 139 kes hatin girtin. Operasyon li ser fermana Serdozgerê Komerê û Asayîşa Giştî ve hat destpêkirin û li 29 bajaran berdewam e. Di vê operasyonê de serdegirtina malan, kargehan, medresan, rêvebiriyên asayîşan û fermandarên leşkerî bi xwe ve digire. Gorî daxêniyê piraniya girtiyan ji bilî hêzên artêşê, mele, rêvebirên daîreyan, mamoste, doktor, asîstent û gelek dezgehên medenî jî di nava goveka operasyonê de ne. Di encama operasyonê de 139 kes hatine girtin û di bin lêpirsînê de ne. Hikûmeta Tirkiyê radigihîne di encama operasyoneke ezmanî de berpirsekî payebilind yê PKK'ê canê xwe ji dest daye. Wezareta Berevaniya Tirkiyê bi daxuyaniyekê nivîskî eşkere dike ku li dijî bingehên PKK'ê yên Iraqê operasyonên ezmanî hatine kirin. Di encamê de berpirsekî PKK'ê Mehmet Soysuran Nasraf Şevaşborspî ku li lîsteya terorê ya sor de bû canê xwe ji dest daye. Derbarê vê operasyonê heta na PKK'ê ti daxuyanî nedaye. Hikûmeta Tirkiyê radigihîne, Tirkiye ger di herêma ewle ya Sûriyê de cî negire, ewle jê nabe. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu dibêje, divê herêma ewle ya li Sûriyê di bin kontrola Tirkiyeyê de be, eger na Tirkiye ewle nabe. Çavuşoglu serkirina S 400 a li ji ber sîwa Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mark Pompeo da û got, S 400 ji bo NATOyê gef nîne, ger Amerîka balafirên F-35 nede Tirkiye ew jî dê welatekî din dabîn bikin. Lê derbarê kirîna balafirên F-35an de pirsgirêk nîne, heta niha van çar balafirên F-35 kirîne. Mark Pompeo eşkere kiribû ku ger Tirkiye S-400 bikire ev ji balafirên F-35 nafiroşin Tirkiyeyê. Heftiya borî artêşa Tirkiyê gelek hêz û alavên leşkerî şandin ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Efrînê. Gelek hêzên komando û otomobîlên eskerî ku ji deverên cuda yên Tirkiyê hatibûn şandin, gihîştin navçeya Kirikxan ya Hatayê. Li gor agahiyan karwana leşkerî ku herî kêm 100 otomobîlên zirîpoş û sedan hêzên komandoyê pêk dihat, ber bi Efrînê ve birê ket. Du heftiyan zêdetir e Tirkiye bê navber zêdetir hêz dişîne ser sînorê Sûriyê û Efrînê û deverên din ku dagir kirine. Rewangeya Sûriyê ya Mafê Mirovan belav kiriye, DAIŞ'ê zêdetirî 500 girtiyên Kurd xelkê Kobanê û Minbîcê Reqayê kuştiye. Li gor çend belgeyan ji aliyê rewangeyê ve hatine belavkirin, dema bajarê Reqayê di bin kontrola DAIŞ'ê de bû, zêdetirî 1700 girtiyên li cem xwe kuştiye. Ku di nav wan de 500 girtiyên Kurd hebûn û xelkê bajarên Kobanê, Minbîc û çend bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê bûn. Her wiha li gor rewangeyê DAIŞ'ê ev girtî di gorên kom de veşartin. Heta niha daxwaz û nerazîbûnên kes û karên girtiyan bi taybet li Kobanê berdewam in ji bo naskirina çarenivîsa van lê ji aliyê hevpeymanan HSD ve tu daxuyanî nehatiye da ku çekdarên DAIŞ'ê yên hatine girtin çi zanyarî dabin. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriyê Demokratîk ango HSD Mezlûm Kobanî ragihand ku ew ji bo diyalogê li gel Tirkiyê amade ne lê du mercên wan hene. Dema merasîmekê de li ku Duşemê heştê Nîsanê li Kobanê ji bo serkeftina dijî DAIŞ'ê li salona Newroz hatibû lidarxistin, Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Kobanî got ku ew ji bo diyaloga li gel Tirkiyê amade ne. Mezlûm Kobanî tevî ragihandina amade HSD bo diyalogê bi Tirkiyeyê re da xuyakirin ku HSD ji bo destpêkirina vê diyalogê du merc hene. Derbarê van mercan de Mezlûm Kobanî got ku divê Tirkiye dagirkariya xwe li herêma Efrînê bi dawî bîne û dest ji gefên xwe yên dijî herêma Rojhilatê Firatê jî berde. Berpirsên karûbarên koçberan radigihînin hejmara çekdarên DAIŞ'ê yên ku tev li xelkê derketine herva hejmara çekdarên mayî berî lêpirsînê nayê naskirin û bi sedema berdewamiya hatina xelkê roj bi roj hejmar tê guhartin. Êdî ev nikarin bi wekî rast tu hejmarekê piştrast bikin. Ji ber ku gelek çekdar xwe di nav sivîlan de vedişirin û gelek kes jî pêwîstiya rewşa wan bi lêpirsînê heye. Gelek jin û malbetên çekdarên DAIŞ'ê zanyariyên ne rast radigihînin û belav dikin. Êdî hinek texmîn dikin ku 3000 kes sivîl nav baxozê mane lê hinek jî texmîn dikin ku hejmar ji vê yekê bêtir yan kêmtir be. Bi heman awayî hinek jinên DAIŞ'iyan gotine ku 600 heta 800 çekdarên DAIŞ'ê li nav baxozê ji bo şer mane lê hinek jinên din tiştekî din dibêjin. Êdî zanyarî ne zelal in. Xewna dewleta xelîfeta DAIŞ'ê bi dawî hat. Êdî pêwîstî bi destpêkirina amadekariyên qonaxeke nû ye. Yek ji mijarên ku têne çaverêkirin dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê ye ku li girtîgehên Rêveberiya Xweser in. Rêveberiya Xweser daxwazê civaka navdewletî dike ku dadgeheke taybet bo çekdarên DAIŞ'ê bê damezrandin. Bi devkî pêwendiyên derve yên Rêveberiya Xweser Kemal Akif jî ragihand ku Rêveberiya Xweser pêşniyar kiriye ku dadgehê taybet çekdarên DAIŞ'ê li bajarê Kobanê be. Berdevkê pêwendiyên derve yên Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê got ku heta niha helwesteke fermî ji aliyên pêwendî derbarê vê dadgehê de nehatiye ragihandin. Lê helwesteke hişk jî beramber daxwaza Rêveberiya Xweser nehatiye dîtin. Gor zanyariyan hejmara kesên ji malbetên van çekdaran ji jin û zarokên DAIŞiyan herwiha welatiyên sivîl ji koçberên Rojhilatê Firat û Baxozê gihîştiye nêzîkî 73 hezar kesî nav kampa Holê hene. Medya erebî belav kiriye ku Rûsya hêzên xwe ji bajarokê Til Rifatê yê bakurê Helebê vekişand û şûna wan hêzek zêdetir ya hikûmeta Sûrî hatiye bicîkirin. Li gor ku hatiye belavkirin vekişandina hêza Rûsyayê bi rêkeftinek navbera Tirkiye, Îran û Rûsyayê bûye ji ber ku digel hêzên hikûmetê li vê navçeyê hêzên Îranî jî dimînin. Ev vekişandina hêzên Rûsyê piştî civîna Serokomerê Tirkiyê û Serokê Rûsyeyê tê ku berî çend rojan li Moskow civiyabûn û mijarên girêdayê Sûriyê gotûbêj kiribûn. Ji bilî hêzên Rûsî, Îranî û yên hikûmeta Sûriyê YPG jî li vê navçeyê belav dibe. Tevdem radigihîne rola Rûsyeyê di çareserkirina krîza Sûriyê de nerênî ye û ev bû sedem ku danûstandinên wan bi hikûmetê re rawestin. Endamê Civata Bicîkar yê Tevdemê Bedran Çiyakurd ajansek ser PKK'ê re got, Van bi riya Rûsan re deh xal ji bo çareserkirina krîza Sûriyê re destê hikûmeta Sûriyê kirin û Rûsyê dikarê her du aliyan nêzîkî hev bike û piştevaniya danûstandinan bikin. Ew amade bûn her deh xalan bi hikûmetê re gengeşe bikin. Lê danûstandin rawestiyan û ev çend caran baliyê Rûsyayê re civiyan û diyar bû ku Rûsya biryar daye ku civîn werin rawestandin. Derbarê sedemê rawestandina Rûsyayê ji danûstandina van bi hikûmeta Sûriyê re Bedran Çiya Kurd got, Rûsya ji ber pêwendiyên xwe yên gel Tirkiye ev danûstandin rawestandin. Li dijî binpêkirinên dereqa Kurdên herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê de 36 rêxistin û saziyên mafê mirovan û civaka sivîl yên Rojavayê Kurdistanê daxîniyekê hevbeş belav kirin û daxwaz ji civaka navdewletî kirin ku destwerdanê bike û kiryar û binpêkirinên li dijî xelkê Efrînê rawestînin. Daxînî de ku pêşemê hatiye belavkirin her 36 rêxistin diyar dikin ku dema dawî de binpêkirinên grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta demkî ya hevpeymaniya opozisyonê li dijî xelkê Efrînê zêde bûne. Li gor daxîniyê grûpên çekdar kiryarên wek revandin, dizî, avêtina ser malan û derxistina welatiyên resen ji malên wan encam didin û li ser van kiryarên xwe yên li dijî xelkê resen yên Efrînê li Kurd in berdewan in. Her 36 rêxistinan ev kiryarên li hember xelkê Efrînê şermezar dikin û berpirsyariya girtina xelkê dixin ser stiyê Tirkiyê û daxwaza berdana wan dikin. Ev rêxistin herwiha daxwaz ji civaka navdewletî dikin da ku destwerdanê bike, van kiryar û binpêkirinan rawestîne. Rê li pêş vegera xelkê veke û parastina navdewletî ji bo Herêma Kurdî Rojavaya Kurdistanê peyda bike. Herêma Efrînê ya Rojavaya Kurdistanê ji 18 Adara 2018 ve ketiye bin kontrola artêşa Tirkiyê û komên çekdar yên opozisyona Sûrî yên ku li ser Tirkiyeyê we ne. Komîteya Kontrola Krîzan ya Parêzgeha Loristanê hişyarî da gundên navçeya Koydeştê û ragihand ji ber bilindbûna asta ava bendeva Seymerê metirsiya çêbûna lêyê deverê heye. Serokkomarê Îranê jî dibêje eger bendav neban dê ji ber lêyan hezaran kes xeniqa ban û dê ziranên gelek mezintirîn bigihîşta navçeyên cuda cuda yên Îranê. Xelkê parêzgeha Loristanê û hîn şereze jî hejmara zêde ji bendavan sedema berfebûna lêhiyan û zêdebûna zirarên lêhiyan dibînin. Gotina şerezayên eger bendav nebin rûbar dê hêdî hêdî cihê xwe berfireh bikin û dema lêhiyan de jî av naçe nav bajar û gundan. Komîteya Kontrola Krîzên ya Loristanê herwiha daxuya kirin ku divê xelkê gundên vê navçeyê tedbîrên baş werbigirin da ku xwe ji metirsiya lêhiyan biparêzin. Ji ber lêhiyan nêzîkî 53 gundên girêdayê parêzgeha Loristanê bê av û elektrîk bane û berpirsên vê navçeyê dibêjin ku eger pirsgirêka elektrîkî çareser bibe dê pirsgirêka avê jî çareser bibe. Parêzgehê Loristanê jî li piraniya deveran lêyî çêbûne. Li gor dadê ya Loristanê bi sedema lêyiyan vê parêzgehê 15 kesan canê xwe ji dest dane. Deng û behsên ciyanê. Serokê Amerîkayê Donald Trump di şemê got ku Washingtonê nobedarên şoreşa Îranê wek rêxistineke terorîst ya biyanî destnîşan kir. Vê biryarê cara yekem e ku Amerîka leşkeriya dewleteke din fermî wek rêxistineke terorîst bi nav dike. Rexnegirên biryarê hişyarî didin ku dewletên neyarên Amerîka jî dikarin himber leşkeriya Amerîkî û saziyên wê yên îstixbaratî pêngavên heman rengî bavêjin. Amerîka ji berê de bi dehan kes û kampanyên ku pêwendiyên li gel nobedarên şoreşa Îranê heye xistibûn nav lîsta reş ya cezayên. Lê cara yekê ku rastexwe wê rêxistinê jî dixe nav lîstê. Li gor ajansa fermî ya Hikûmeta Sûriyê Sana, çavkaniyeke fermî ya Wezareta Derve ya Sûriyê ji wê ajansê re ragihandiye ku Sûriye bi tundî biryara Amerîka ya li dijî Supaya Pesdarê ya Îranê şermezar dike. Wezareta Derve ya Sûriyê herwiha daye xuyakirin ku ev pêngava Amerîkayê ne berpirsyariya ne û xizmeta Îsraîlê dike. Li gor heman daxuyaniya helwesta Amerîkayê ya li dijî Supaya Pasdaran şanaziyeke ji bo Îran û mikurhatiyeke li ber rola giring ya Supaya Pasdaran û biryara wê ya serbixwe ye. Encûmana Bilind ya Asayîşa Niştimanî ya Îranê daxuyaniyekê de eşkere kir ku Tehran hêzên ser Fermandariya Navendê ya Amerîkayê Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîkayê weke hêzên terorîst dibîne. Tirkiye biryara Amerîkayê ya derbarê pasdarên Îranê de qebûl nake û dibêje biryarên wiha li navçeyên dibin sedemên bêaramiyê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu piştî hevdîtina bi Wezîrê Derve yê Katarê re daxuya kirin. Amerîka li aliyeke bi rêxistinên terorê re hevkarî dike, li aliyeke din ji artêşa fermî ya Îranê wek rêxistina terorê radigihîne. Mevlut Çavuşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê diyar kir pkk jî di lîsteya terorê ya Amerîkayê de ye lê baskê pkk yê Sûriyê re hevkariyê dike. Aliyek hevkariya bi rêxistina terorê re aliyek din jî ragihandina artêşeke fermî wek rêxistina terorê. Tiştî Supaya Pasdara li Sûriyê kirine em rast nabînin û em dijî derketin lê ev nabe sedem ku artêşeke fermî wek rêxistina terorê bê dîtin. Biryara wiha li navçeyê dibin sedemê bêaramiyê. Hilbijartina Knesset ango Parlamentoya Îsraîlê neyê Nîsanê dest pê kir. Hevrikiyeke tund bû navbera Partê Desthilat Partê Lîkûd ya bi serokatiya Binyamîn Netanyahu û hevpeymaniya Şîn û Spî ku serokerkanê berê yê wî welatî General Benny Gantz serokatiya wê dike heye. Xelkê Îsraîlê roja Sêşemê sibehê ve çûne ser sindoqan dengê xwe dan ku 120 nûnerên xwe di parlamentoya wî welatî de bibijêrin. Serokê Partiyê Lîkûd Binyamîn Netanyahu ku 14 sal e serokwezîrê Îsraîlê ye hewl dide bo demeke din desthilatê destê xwe de bihêle û careke din bibe serokwezîr. Lê belê rikberî di hilbijartinê de gelek nêzîk û tund bû. Li gorî encamên destpêkê yên ne fermî yên hilbijartinên Parlamentoya Îsraîlê, Partiya Lîkûd ya Binyamîn Netanyahu 33 kursî bi dest xistiye. Her hevpeymaniya Şîn û Spî ya bi serokatiya Ben Gantz jî 35 kursî bi dest xistiye. Lê ji ber ku partî nêzîkî Netanyahu û Partî Lîkûd hejmareke zêde ya kursiyan dest xistine, şansên Netanyahu bo pêkanîna hikûmetê zêdetir e. Medyayên Îsraîlê radigihîne heta niha 98% dengan hatine jimartin. Lê her du aliyên sereke yên hilbijartinê Partî Lîkûd Hevpeymaniya Şîn û Spî piraniya dengan dest xistine. Hatiye ragihandin Partiya Lîkûd piştî jimartina 98 selefên dengan 35 kursî û her wiha Hevpeymaniya Şîn û Spî jî Destxistina 35 kursî misoger kirine. Parlamentoya Îsraîlê 120 kursiyan pêk tê û ji bo pêkanîna hikûmetê pêwîstî bi 61 kursiyan heye. Rêxistina Lêborîna Navdewletî Amnesty International têkildarî cezayê darvekirinê cîhanê di sala 2018 de raportek belav raportek belav kiriye û tê de ragihandiye rêjeyê bi cîbicîkirina cezayê bi darvekirinê li cîhanê li gor deh salên bi gihîştiye kêmtirîn asta xwe û bi qasî 31 selefî kêm bûye. Rêxistina Lêborîna Navdewletî Çarşemê raporta xwe ya salane ya derbarê cezayê bi darvekirinê li cîhanê belav kir. Di raportê de Amnîstî dibêje, Muxadariya sala 2018 de herî kêm 690 kes li 20 welatên cîhanê hatine darvekirin. Amarên ku Amnîstî belav kiriye welatê Çînê ji xwe nagire. Ji ber ku Çîn ti zanyariyên li ser hejmara kesên ku îdam dike belav nake. Lê Amnîstî dibêje ev di vê baweriyê de ne ku di sala bihurî de bi hezaran kes li Çînê hatine darvekirin. Li gor raporta Amnesty di sala 2017 de li seranserê cîhanê 993 kes hatine darvekirin. 78 selefê bi darvekirina sala 2018 yên ku di raporta vê rêxistinê de hatine tomarkirin çar welatên Îran, Erebistana Saûdiyê, Vîetnam û Îraqê hatine cîbicîkirin. Gor heman raportê piştî Çîn û Îran cîbicîkirina herî kêm 253 cezayên darvekirinê di rêza duyam ya welatên cîbicîkirinê wê saziyê de cî girtiye. Herwiha Îraq jî di rêza pêncan de ye û sala biherî herî kêm 52 kes wî welatê hatine darvekirin. Di raportê de hatiye gotin sala 2018 li Erebistana Saûdiyê de 149 kes û Vîetnamê jî 85 kes hatine îdamkirin. Di raportê de hatiye gotin cezayê bi darvekirinê li Amerîkayê jî hatiye dayîn û tê gotin sala biherî 25 kes li seranserê Amerîka hatine darvekirin û 13 kes ji wan Ştatê Têxas ya Amerîkayê bûye. Çekdarên yê Misir Xelîfê Hefter yê opozîsyonê Durbîç bajarê Terablus ya paytexta Lîbyayê de ye. Li gor zanyarî yên ajans ya Reuters Fransa rêgir bûye ji rawestandina êrîşên Hefter bo ser paytextê. Federica Mogherini berpirsyara siyaset ya derva Yektiya ya Ewropayê ragihand, Yektiya Ewropayê daxwaz dike agirbest bêne ragihandin û pêwendiyên yên dîplomasî careke din dest pê bike. Li roja çarê Nîsana 2019 hêzên Lîva ya xanenişîn Xelîfe Hefter dest bi êrîşa xwe kirin bo ser Tirablûsê ya paytext. Êrîşa Hefter karvedan cuda jî çêbûn. Hejmarek welatan li dijî vê êrî bûne nemzatê Qeterê û Tirkiye lê her yek Fransa, Saûdiyê û Îmarat alîgirê Hefterê dikin. Herwiha netewe yên hevgirtî welatên komkar yên Erebî û Yekitî ya Ewropayê daxwaz Hefter kirine êrîşê rawestîne. Yekitiya Ewropayê dema destpêkirina Brexitê derketina Brîtanyê ji Yekitiya Ewropayê heta 31 Cotmeyê ya îsal dirêj kir. Serokwezîra Brîtanyê hêvî dike ku berî 22 Gulanê ji Yekitiya Ewropayê veqetin. Serokê Encûmena Yekitiya Ewropayê Donald Tusk piştî lûtkeyê Yekitiya Ewropayê re gihand ku 27 welatên endamên Yekitiya Ewropayê gel Brîtanyê li hev kirin ku dema Brexitê heta 31 Cotmeyê were dirêjkirin. Donald Tusk diyar kir ku ev şeş mehên din jî dide Brîtanyê ku çareseriya herî baş bo derketina ji Yekitiya Ewropayê bibîne. Dirêjkirina dema derketina ji Yekitiyê li ser daxwaza Serokwezîrê Brîtanyê Theresa May bûye. Ev jî piştî wê yekê ku nikarî parlamentoya welatê xwe razî bike ku ser vê mijarê deng bide di keftina navbera London û Brukselê. Roja pêşemê tîmeke polîsê Londonê ketin avaya Baylozxaneya Ekvadorê û damezrênarê malpera Wikileaksê Julian Assangeê desteser kirin. Polîsê Londonê eşkere kir ku derbarê Julian Assangeê fermana girtinê heye ku ji sala 2012 ve nav avaya Baylozxaneya Ekvadorê xwe veşartiye. Polîsê Londonê damezrênarê malpera Wikileaksê veguhasta bingeha polîsan û tê gotin ku li Londonê were dadgehkirin. Amerîka û Swêdê çend cara daxwaza desteserkirina û radestkirina Julian Assange lê di nav heft salên derbasbûyî ji ber ku Assange nav avaya baylozxaneyê de bû nedikarin desteser bikin û polîsa Londonê bi wayeke berdewam çavdêrî dikir. Hê jî ne diyar e ku Ekvador çawa razî bûye ku Julian Assange radest bike. Dewleta Fransa 24 ê Nîsanê ku wek roja jenosîda Ermeniyan ragihand fermî ji aliyê Serokomer Emmanuel Macron ve hat morkirin. Ev biryara dewleta Fransa di rojnameya fermî ya Fransa de jî hat veşandin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu bi daxuyaniyekê nerazîbûn nîşan da. Çavuşoglu got, Serokomerê Fransa biryarnameyê 24 ê Nîsanê biryarên Dadgeha Ewropî binpê dike. Bila Fransa baca tevkujiya Ruanda bide ku hîn nîv sedsal bi ser re neboriye. Jenosîda Ermeniyan 24 ê Nîsanê 1915 de ji alî desthilata Osmaniyan ve hatibû kirin û Ermenî wê rojê wek roja jenosîdê dipejirînin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsa hefteyekê ji her çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên dîasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoyê re teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimîn û di nava xêr û xweşiyê de.